Bazirganiya trombêlan rewaceka yekcar mezin li ser astê hemî cîhanê heye û jêderê girîngê bi destveînana pare ye hem bo kompanî û bazirganan hem jî bo hikûmetan ku bi rêya wergirtina gumirkî qazanceka mezin dikin. Herêma Kurdistanê jî senterê serekî ya hawirdekirin û hinartina trombêla li ser astê Iraqê û bi salane bi dehan hezar trombêl bi rêya çar derwazeyên sinûrî yên serekî bo herêmê dihêne hawirdekirin û paşan ji bo parêzgehên naverast û başûrê Iraqê dihêne veguhastin. Newzad Edhem Rêveberê Giştî yê Bazirganî li Wezareta Bazirganî û Pêşesaziya Herêma Kurdistanê ragihand, di sala 2019 de û bi rêya derwazeyên sinûrî 158,342 trombêl ji layê 285 kompaniyên bazirganî ve bo Herêma Kurdistanê hatine hawirdekirin. Newzad Edhem gotî jî ku Herêma Kurdistanê ya bûye senterekê berfirehê bizava bazirganiya trombêlan ji bo parêzgehên başûr û naverasta Iraqê. Û bi tenê di sala 2019 de 158,342 trombêl ji hemî coran bi rêya derwazeyên Îbrahîm Xelîl û Hacî Omeran û Başmax û Perawêzxan ji layê 285 kompaniyên bazirganî ve bo herêmê hatine hawirdekirin. Li gorey zanyarî û amarên Rêveberiya Giştî ya Bazirganî 80 ji sadê ji trombêlên dêne di nava Herêma Kurdistanê de bo parêzgehên diyên Iraqê dêne veguhastin. Newzad Edhem bo malperê PUK Media ragihand jî ku ji sercemê 158,342 trombêlên li sala 2019 hawirdeyê Herêma Kurdistanê bûn. 40,706 trombêl anku bi rêjeya 26 ji sedê bi rêya derwazeyê Îbrahîm Xelîl hatine di nava herêmê de û 54,481 trombêl ku dibîte 34 ji sedê bi rêya derwazeyê Hacî Omeran. Her dîsan 57,884 trombêl ku dibîte bi rêjeya 37 ji sedê bi rêya derwazeyê Paşmax û 5261 trombêl ku dibîte bi rêjeya 3 ji sedê bi rêya dergehê Perawêzxan bo herêmê hatine hawirdekirin. Bazirganiya trombêlan û hawirdekirina hemî curên trombêlan li Herêma Kurdistanê êkê ji çalakiyên bazirganiyên bihêz û hejmareka herazûra xelkî û bazirganan karî li ser dikin. Ev ê çendî jî wekiriye ku Herêma Kurdistanê bibîte senterekê velivîna bazirganiya trombêlan bo bajêrên naverast û başûrê Iraqê. Bi şêweyekî ku rojane hejmareka zûr ya trombêlan bo navxwe herêmê dihêne herêmê. Belê 80 ji sedê ji trombêlên hawirdekirî bo parêzgehên diyên Iraqê dihêne veguhastin. Ev velivîna bazirganî dibîte jêderekê baş ku rojane pareyekê zor bikevîte dest hikûmeta Herêma Kurdistanê.